Ev xelta çendî giyayên siruştî û zeytên siruştî pêk hatiye ku ev e bo mesaîlê cinsî tête bikar înan ku zorbeya xelkî vî cûre dermanî daxwaz dikin. Ekî em va derman wisa çêdikeyn ser daxwaziya xelkî ye ku rojane xelk pêdivî dibit ji ber hindê em çêdikeyn. Em çendîn zeyt û giya têkel dikeyn. Wekî em va dermana çêdikeyn bara pitirê jî em cûrekî giyayekê bênxweş em dikeyne têda ku di wekî têde bikar înan îsaca xwe pê nehête kirin û bêhna wî ya xweş bit. Em gelek cûrê kepsûla çêdikeyn. Yekî ji wana kepsûla me ya qolûnê. Rastî gelek û gelek nacih ya derketî heta vê gavê. Her kesê bê nîne fayde jê nedît bit. Ya qolûnê em çêdikeyn ya zeîfiyê çêdikeyn yê iltîhabatê kulya em çêdikeyn yê şikandina berkê kulya em çêdikeyn her wesa em yê reşka çêdikeyn û em kepsûlê zeîfiyê çêdikeyn û yê mişehiya jî em çêdikeyn. Ev saleke Xwedê hez kir dê kepsûlê dî jî me li bere çêkin yê bo nexweşiyê dilî. Her kepsûleka em çêkin em hey ku çend giyayê taybet hene bo wê ev cûre nexweşiya em wa giya destpêkê destnîşan dikin. Em giya hîr dikin cuda cuda hîr dikin ku her êkî dîv qiyasê wî ka çend pêdivêt hinde xiramê vî cûrê giya hinde xiramê giyayên dîtir Em şinî têkel dikeyn û dikeyne kepsûla de. Eve jî hîwayeta min bû. Îşte ez teleba min ji meresê wextê min dixwend. Het ber wê re min kîtabeka Tibi Nebewî bi dest xwe ve îna û he min dixwend, he dixwend. Min her dersê xwe jî dixwend. Wextê ez betal bûm dayînim ew Tibi Nebewî kîtab. Ê kar sexkeyê meselen berî 3000 sala û 2000 sala û çareseriya xwe panê ev hebke û ev şirînqe û ev e nebin. Po çareseriya xwe bi çi dikir? Wisa fikir bo min çêdibû. Wextê min berê xwe dayê ku were berî 2000 3000 sala wa çawa meselen îlaca xwe dikir. Po xeste nebû, nûsêlan nebû, xwîn nebû. Yanî min got heqîqetek bo vê ya hey. Dermanê siruştî di kevin de ku çendîn berî çendîn sede ye Ku giya tata bi kar înan bo çêkirina dermanên siruştî û hema destpêkê hema her ji giyayê destpê kiriye derman pê hatine çêkirin. Wextê min tibin nebû xwend pêxember do bît aleyhi selam meselen hebet sedo şîfa mîn kulî da û zeyt zeytûn Xwedê Teala di behsê wê kir û meselen pêxemberî gotî sena û seno şîfa û mîn kulî da û meselen behsê tînê kir hijîrê gotî bo bawesîriyê derman e û vêca wextê ez telebe do înim. Dîb hedîsa pêxemberî de ka çi gotiye de wî dermanî çêkem û min li xwe ceribandin. Meselen bo nexweşiyeke ke heba an yê cuda cuda. Roj bi rojê necahet jî îna. Wextê necahet înayî vêca hîweta min ev e bû. Wextê min merese xilas kirî ez çûme Îranê û meselen Silêmaniyê, piştîngê min li Îraqê çûme Mîsil û. Me gelek cûrê giyayê tên. Me tên ku bêjin giya bi xwe, me tên jî ku dar û bi tiraşa jî ve ku bêjin belgê tiraşê an yê darekê an tovê wê hebû dermanê têne bikarhînan yê tên. Wekî maziyê û van giwîşka belgê to jî hem berhemê we jî tê de bikarînan. Û gelek ji giyayê di jî wekî em bêjin gezinkê û tolkê û va giya û em neşê navê temiya bêjin gelek in bo têne bikarînan bo dermana. Êk ji wan a reşkeh dê qutîn û ya dî jî tovê qîvarê ye, erebî bêjne şewkit cemel ew ê ji dê qutîn, ya dî jî darçîn e, eger em berê xwe bideyne fersêke bo cîhazê bergiriya leşî gelek hêz in. Wextê me qutan diînin hinkvînî ji keyne serî te xelta, Keçkekê kopê yê zilatê dê spêdê xotin berî zadî û êkê jî berî şîvê û her carê jî kilasa kavê ser daket û înşellah dê cîhazê bergiriya leşî gele pêz kevîtin bo dê bît hêz hêz hêzî bo cismê wî ku çend nexweşî nêzikî wî nebin. Va reşka erebî dibêjine hebetû sewda. Ya dî jî me gotiye tovê qîjvarê ye. Erê bêjna şewk cemel. Ew jî tovê qîjvarê ye. Gelekî fayde ye bo cîhazê bergiriya leşî û mena. Xas û mêlakê gelekî fayde ye. Ev e darçîn e. Cazê xwe kan. Ev jî dê me her sê made reşik û darçîn û tovê qîvarê her sê me qutan bo pûdre dînin teqrîben hindek hingvînî ji keyne ser. Caka gele bî dê gelekê ke ser. Bes. Bes bes bes. Eger tu bînî meselen gelekî teng bî em nizanin mîqdara wê çend bîtin. Bila sed gram darçîn bin û sed gram tovê 150 gram tovê qîvarê bîtin û sed gram jî reşik bîtin û kîloyek û hingvînê eslî bikene ser û baş têk vedin. Keçkekê ku pê berî têştê, keçkekê ku pê berî şîvê bila xwe her carî gilazeka wê ser daketin. Min dê heyvekê înşellah gelek gelek dê pês kevîtin. Em şên bêjîn çareseriya gelek nexweşiya diketin heta nexweşiyên dirêjxayen jî. Nuka xelta berheve. Nuka xelta berheve. Bixwe ji dixwe dixwe dixwe. Eva nuka xelta ya berheve û xelta xilas bû vî şekilî ye. Êt hebûn marizî nexweşî giran bûyne û werm leşê we de çêbûyne bi rêkan giyayên siruştî spas bi Xwedê ku çareser bûyne û gelekî ji wan jî taybet ev ê qolon heyn û ev ê nexweşiyê berka û kiliya û van tişta heyn Gele gele qesta dermanê siruştî dikin û pê çareser bûyne jî. Û ev dermanêt em deyne nexweşa jî em destêt xwe çêdikeyn û xirb ilm em ji ilmî dernakevîn. Meselen bo nimûne me yê serxwendî meselen ev derm giyaye giyayê hey meselen bo nimûne kimûnê. Kimûnê dibêjin ew kesê kiliyet wî feşel kile wî hebî bila nexotin. Ya dî bo hemî ya baş e lê rahat a'da el cism e. Gele car dibêjte te wextê tu nûkê dixwî yan ku baqilkê dixwî muşkile ve gazotê çêdikin û miqewî ye jî. Bêjtin gilazeke ava kimûnê yan sibitê li dî re vexwe. Boçî? Eve çawa tu agir ber bîte erdekî tu parokekî bi ser de vemirînî wesa xwe bi ser de da gazota nahêlîtin. Ji bilî ku em kepsûla çêkin an jî giyayên hişê kîrkên em gelek cara jî dermanê hey pêdivî kelandinê ye. Du sê dermaneka du sê giyayeka em pêk ve çêkeyn dê kelînîn dê dermanek pê çêbin. Bo nimûneyekî van dermanan me gelek corê çêkirîn yê sukeriyê ne, yê zeîfiyê ne, yê întîhabatê di kiliyan e, yê di remlê ne. Me ev gelek coreyê çêkirîn di hesasiyê ne. Bi hemî rêka kelandinê çêbûn. Niha em dê dermanê berka û kiliya çêkeyn û remlê ku dermanekî nacih e me daye gelek kesa bêjim izbaekê de kêmtirî izbaekê necarî du izbaa gele gele zîka şûlê xwe yê kirî. Em vî dermanî bi rêka giya zavokî çêdikeyn û hindek giyayê dî jî em têkel dikin ewî bi tenê ne. Em du giyayê dî jî gel têkel dikin. Ev hema 20 deqa heta 25 deqa se agirî bit bes e. Û piştî hingî dê agirî vemirînî dê hê mîn te ava xwe de heta roja paştir. Ku sar dibe tekî sar bû em dê safînîn keyna bitla de. Piştî me dermanê xwe safandî me kire va bitla vî şêweyê derdikevit. Ev dermane spêdêzî bi nexirînî tête vexwarin rojane bes gilasek dihête vexwarin û şûlekî gelekî baş diket bo remlê û bo berkê dikiliya û iltîhabatê dikiliya. Meselen sûsê. Sûs geleka fayde ye. Çendîn cûrêt bakterya, vayrusa, mêlakê û ewa dikujîtin. Bes dibêjtin evê zixteka gelek hebîtin bila nevexwtin. Ya ku her eke tu gelekê jî vexwî dê zixtê raketin. Ya bi wa baş e evê ku hebot hebîtin meselen fişara xwînê bête xwarê bila rojê Sê cara vexwtin her carê kopekê. Kurdistan ya zengîn e bi gij û giyayî. Hindek bo nimûne deştê van ciha zîtir çêdibit. Gerimtir e zîtir hindek giya derdikevin em çînê. Bes hindek yê dîtir wekî dara û tiraşa bara pitirê li çiyayê hene em çîn wê dest xwe vebêxîn. Wê taybet çiya hemî gava zengîntir e ji deştê bo gij û giyaya. Reşik, bo hemî nexweşiyekê derman e. Bes ew jî çi tu bi ilm bixwî û bi hikmet. Ya dî meselen hingivînî. Hingivînî Xweda Teala di Quranê de behsê wê diketin. Pêxemberî gotî şifa yan sê tişta de heye. Ya yekê şerbeta hingivînî. Fayde yê bîşt şerbeta hingivînî de heye. Keçikekê zadî bike gilazeke ava tên şîr de têk vedey berî têştê, berî firavînê, berî şîvê vexwî. Ya baş ew e wextê spêrê tu radibî meselen hingî jî vexwî baştir e meîteyê xwe lê wextê tu nivî jî gilazekê vexwî baş e. Ya dî hîcame ye, ya dî elkey meselen daxkirine. Meselen pêxemberî ev ê gotî. Ya dî pêxemberî gotî sena û senu şîfa û mîn kullî da. Şif sena senamekî ye. Eva nûka meselen ya hey cihê digerim çêdibîtin. Çi bi te ve ji Kurdistanê meselen xaka wê cihê wê yê fênik e yê xweş e meselen bes wekî Sûdan û Mekkehê û meselen Siûdiyê erdê tosa çêdibîtin. Senamekî ye û sinûr jî eve ji êwdiyê se nek dibêjin rizyan e nek dibêjin kimûn e elmuhim her du bin şîfa û mîn kullî da eve bo hemî êşa derman e. Gelek giya yet heyn. Li Kurdistanê me yet heyn be ji ber ku me çi cih nînin ku em tehlîl keyn lê ji vê re jî em daxwazê li Hikûmeta Herêma Kurdistanê dikeyn harîkariya me biketin. Heke cihek me heba meselen bo nimûne gelek giya yet heyn em me birbane tehlîl kirbane, fehs ser kirbane çêbîtin ev e gelek nexweş pê çareser bibin û dê hem bo Kurdistana me jî bîte fayde ji ber ku bikene derman em bo derve jî firê bikeyn û eger gelek bêjin meselen em firê keyne derve û nuza çawa bîtin boçî dê li Îranê derman bimên boçî ez nafirê keme Îranê boçî dê li Tirkî bimên boçî ez nafirê keme Tirkî boçî Îraqê de boçî ez nafirê keme Îraqê gelek derman me teye ji ber ku heta nûke em nanasîn çiko gelek derman teyn hezarata dermanê teyn li Kurdistanê teqrîben pitirî 3000 cûrê dermanê teyn û pitir jî. Pa ev gij û giyayê nûkeyên me yê di kurdî, gelekî ji wan navê to di kurdî me nezanîn. Ew ê di berî me jî navê to nezanîn. Çûyîn qesta gunda kiriye, ew pîrejin û pîremêrê di gunda giya nasiye, got em kurdî hû dibêjine vî giyayî. Şinîka bi kitêba de nav hatiye nivîsîn bi ser esasê wan a. Yanî faydekê mezin ji wan dîtiye. Gelek car rehmetiya pîra min de bêjit tolkê bi xwe hinde îstîfade tê de, pêmirîçkê hinde îstîfade tê de. Me digotin ma de çi îstîfade tê de ye? Heta vê dîmayekê me serxwandî em dîtî ku tolkê tenê 15 faydeyê tê de. Pêmirîçkê faydê tu yê esasî ew e ev ê nezîfa xwînê hebit û nexweşiyê siya hebit û koxkê hebit. Çi ji pêmirîçkê faydetir nîne. Şinî mezin ku faydeyê wê hinde ye ku ewan nixwe ev axwe nedigotin. Heta em van dermana tînîn em gelek zehmeteka mezin pê ve dibeyn. Gelek cara rojane em spêdê zû diçin heta mexreb ji ber ku em dê li giyakî gerîn em dest xwe venaînîn û geleka bi zehmet e. Berî çendeke em çûyîn Melçiyayê Kurdistanê ji ber ku cara êkê min zeferan Kurdistanê dîtiye ve ez bûm min dîte ve li çiyayê me yê di Badîna ya Mişe ye û Kurdî dibêjinê pîvok. Bes nezanîn ku zeferan e û dê bi kar înin. Gel kolejê berdewam Profesor Doktor Selîm giya digerit. Gelek curê giyayê hema wî dane niyasîn û nav jî wî dananîne ser. Ew pertûka li def me heyî ez dîf esasê zanistî dîfî pertûkê çim. Hemî curên Kurdistanê diyar kirîne. Kal kîş min deverê hene. Ka bo çi bi tê de kar înan, kîş wextê şîn bit. Ka başiyê twê çend in, xirabiyê twê çi ne. Hemî bi şêwekê zanistî tê de nivîsiye. Ez eser esasê ilmî wê pertûkê çim û egem pisyarek jî hebit ez tê nezanim ez her pisyara Doktor Selîmî dikem vî demî de û gelek harîkariya min kiriye ji destpêka karê min heta nûke jî berdewam e. Em dê nû xelteka siruştî çêkeyn ku bo bergiriya leşî û gelek arîşên dî çareser diket û ya min cerib ku daye gelek kesa û evê xeltê hesasiya geriyê çareser kirî, koxkaşika çareser kirî û werma leşiya çareser kirî û bo wan afireta hêkê towa lawaz ya çareser kirî û gelek karên dî kirî min cerib ev tişta ez bêjim ya hatiye kirin bi rêka vê xeltê û dê nû bi we dest pê kîn. Em dê bi rêka vî cîhazî vê xeltê dirust kin. Rêka vî cihazî ev cihaze her tiştî bike tê de zîtirîn dem wekî arî lê diket. Helbe yekî ji wan giya ye şîn bi nav genim û aqarî giya belgê tu yî sê belgin yê helbê wekî sê belgî ye û ev e tê de bikar înan bo iltîhabatê am taybet bo jinka û ev mişkilêt rehmê va tişta hene iltîhabatê leşê hemiya am çareser diket. Ev e jî eklîlê cebel e. Bênê rosmarî. Ev e jî çareseriya gelek tişta diket. Êkî ji wan bihêzkirina mêşkî ye ya ya dilî ye. Heke tu nav xeltê de bixwî kara çareser diket. Pirçê jî qayîm diket. Eger tu vê bikelînî û ekî avayê lê bikey û pirça xwe bidey nahêlî pirç weriyêt û tîn te ve jî ev e. Ev e jî gûyişka hişik kiriye. Gûyişik jî tê de bi kar înan. Bo gelek cara mesailê iltîhabat û tê de bi kar înan bo yetkiliya. Belkî yetkiliya jî tê de bi kar înan. Ev e jî şofan e. Em kurdî dibêjin yekî ceh dasiyê. An jî dibêjinê evîna sêtê tê de bi kar înan. Em vênê îhtîmamê pê nadin. Bi rastî min faydeyekî gelekî mezin tê de bo me dewleta gele ca tê qudîka da ku ew ev çina cismî ku cismê ew baştir çê bi qa'a cismî gelek vê bi kar tînin û nizanim şofan heta nû ke ev ev xwe ye jî gelekî şofana. Ev e jî bêjnevê riha mêkîkê bêjnê sos bi erebî. Eve têt ev karînan bo rabûyê, evê dibêne to teng dibit û tenge nefesî bo çê dibit, vê bi kar tînin, tu şê ke nav xeltê de û tu şê her wexta evê bi kelînî vexwî ava wê bo tenge nefesî gelek ya baş e. Eve jî dibêjinê zuhurat an ku gulê biharê ne bibêjinê wer dicorî ev belgê gula gela ca têne bikarînan bi wan evê doniya tê nafleşî de hên faydekê mezin diket eve. Eva dîtir bêjinê tovê xendelkî ye. Ev xwe xendelkiya meşhûr e guleka zer a pêve hemû biharê me hemî gava xendelkiya tijî ye. Kurdistan zer dibit xendelkî. Eve xendelk geleka baş e bo taybet bo rabûyê. Gelek giyoyê tên. Tu têkelî yekê yekî zerara xwe hey, dê çinîka madê to tefael li gel êko du ken. Eve wisa nabê têkelkê divêt zanî ka zerar heye paşî em ser esasê zanistî çîn. Ke bi zanî zerar heye em têkel nakeyn. Ji gelek giyoyê tên zerar hey bes tu piştî kelî hîn zerara wê namînit. Û gelekî heyîn zerarî ne gel tekelan çinîka zerara wê peyda dibit. Vêca em ser esasê zanistî çîn. Şûlê xwe gelek deqîq dikin da çi arîşe jê çênebin û bo silametiya xelkê xwe karê me jî. Yekê me tê de. Ev e nûke em dê maziyê keyne tê de. Gelek mazî bo çareseriya meîdeyê gelek ya baş e. Û ev madê vana jî dî terkîbê toyê zanistî tehlîl kirîn. Hemiya jî bara bitirê vîtamîn B'yê tê de, I'yê tê de, E'yê tê de gelek nêzîkî yêkin. Ku wekî em dikeyn têkelî êk dikeyn zerar têda nîne ji bendê em zanîn ku kîşkê têkelî kîşkê bikeyn ku zerara xwe nîne. Sîra şikiriye hemî zanin ku bihêztirîn giya sîr e û menaa cismî. Ev jî babonce an ku dibêjinê beybîn ev gelek ya muhîm e taybet ew ê persîv tê tê. Çi wekî vê zîka persîvî narawestîn. Çi pirêka xeltê bi çi an tu kelînî avayê vexwî zîtirîn dem difin pê rawestit avayê. Em pitirî xira giya defin bi xwe ezîz catir e. Catir êkî ji wan giya ye teqîma leşî dike. Yanî ka ça tu tiştekî teqîm ke bişû mîkroba te bikujit. Ev e wisa meîdeyê û leşî paqij dike taybet hemî hemî nexweşiyên meîdeyê çareser dike. Yanî ya fera em malê xwe de her xwarinê çê keyn em catirê berdeyne nav de. Eve jî hindeba ye. Hindeba gela cab tê tevkar înan bi wana hevêt warma leşî hebin bo nexweşiyê bi wana jî tevkar înan evêt prostat hebin gelekê pê çareser bûn. Gîz gelek ya muhîm e bo bihêzkirina mêşkî û dilî û dunyata van tişta. Ji ji ber hindê gîz rojane bête xwarin ji lay mirovî ve faydeyekê zor ê tê de. Ev ji wekî bînin bêmk e. Bêmik êkiş fayde zor ê mezinê tê de. Taybet heke cihekî kul bît benîştê wê bit an çi bit hem bêhna tiştî jî xweş ket û faydeyê jî digehîn tê. Nûke me giyan xwe têkel kirin. Dê nûke qebaxkê dan me ser û dê cihazî de meşxûlî xîlalî kêmtirî deqekê de dê wekî arî lê hêt. Thank you.